Tiştên berê yek ji wan jî em bêjin nostaljî û her wiha zemanên berê. Ka jî em bêjin salê 70, 80 û belkî hinekî bêtir jî beriya em bînin bîra xwe. Wê çaxê erebe çawa bûn? Îja aniha me hinkî behsa wan erebeyan bikin. Îja kesê ku li Enqerê ne ji bo wan jî firseteke xweş û mezin e ku ew ê karibin li li bajarê Enqerê li Navenda Çandê ya Atatürkê wê wan wesayîtên ku hatine pêşandan karibin wana bibînin. Wesayîtên rengo rengo û ji hev xweşiktir. Festîvala Tirimbêlên Klasîk li Baxçeyê Milet yê paytextê hat vekirin. Festîvala ya herî mezin wesayîtên klasîk li paytexta Enqereyê dest pê kir. 607 wesayîtên ji hev xweşiktir derketin xwizgîniyê. Tane evladım var, bu da dördüncü. Sê heb zarokên min hene û ev jî ya çaran e. Ez ji vê wesayîdê pir kêfê distînim. Kara Şimşek. Tirimbêla efsane Kîd ku di salên 80 notî de gelekî bala cîwan û oxdaroka dikişande, li vê festîvalê jî gelekî eleqe mezin dibîne. Rastî jî ez gelekî hestiyar bûm. Yanî dîroka berê, rojên berê mirov gelekî hestiyar dikin û festîvaleke gelekî xweş e. Bi rastî bila her kes were vê festîvalê. Festîval medve rojê berê, rojê nostaljîk, medve sala heftê yekî ku fîlma bi navê Karagözüm, Kadrînan û Türkan Şoray leyîstibû, motosîkleta wan jî di festîvalê de cihê xwe girtiye. Festîvala Tirimbêlên Klasîk rastî eleqeyeke mezin tê. Böylesine güzel bir hafta sonunda birbirinden güzel. Di dawiya hefteyeke wisa xweş de wesayîdên ji hev xweşiktir ên klasîk hene. Li vê derê atmosfereke pir xweş heye. Kesên ku kêfa wan ji wesayîdên klasîk re tê, dê karibin heta 15 Cotmehê serdana vê mîhrîcanê bikin.